Li Tirkiye bawayekî bêrawestan zêdebûna nirxê dolar li beramber lîreyê Tirkî li gel aborînasan jarî opozisyonê ve jî bi baldarî tê şopandin. Piştî ku bihayê dolar li Tirkiye ji 8 lîreyî derbas bû û şûn de ev mijar li parlamentoyê jî hat rojevê û opozisyonê bi ser polîtîkayên aborî re rexneyên tundtraberî desthilatê kir. Serokê Partiya Sereke ya Opozisyona Tirkiye CHP Kemal Kılıçdaroğlu jî barkişan ser rêveberiya aborî û got Tirkiye êdî hatiye astekî wisa ku bi her awayî girêdayî dervebûye ji loma rewşa aborî her ku diçe xirabtir dibe. Merkez hükümetin yani hükümetin ev devlet bo selefxorên li Londonê di rojekê de 76 milyon dolar faîzê didin, lê bû esnaf û dikandarên vî welatê xwelipiyan nagirin 17 milyar lîre pere zêde tê berçavê wan û nadin. Helbet ev terciheke siyasî ye. Ji bîr nekin, kesî ku deynan distîne, di heman demê de dikeve jêr hukmê fermanan jî. Cîgirê Serokê Partiya Demokrasî û Pêşveçûnê Devayê Mustafa Yeneroğlu jî balkişan ser rewşa welatiyan û got ji ber polîtîkayên şaşiyên hikûmetê welatiyên Tirkiye her ku diçe feqîrtir dibin û her çi qas desthilat wekî ku hîç qeyranek nîne tev bigere jî lê ev helwesta wê beyhude ye. Türk lirasının değer kaybetmesinin temel nedeni Dolar ji 8 lîreyê derbas bû û lîreyê Tirkî tu caran ew qasî bê qîmet nebûbû. Hikûmet li vî halî veke ku hîç qeyranek li holî nîne tev digere û li aliyekê bi polîtîkayên vala û tehdîtkar bo devletên derve xwe wekî ku bi hêz nîşan dide, li aliyekê jî demal de hewl dide ve berhêneran û çapemeniyê li jêr hikmê xwe bêdeng bikin. Lê bila bizanibe ku ev gavên wê hemû beyhude ne. Hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP Mithat Sancar jî li parlamentoyê di civîna koma partiya xwe de axivî û got bi çaybelavkirin û nanpeydakirinê dê êdî ev desthilat nikare vî gelî bixapîne.